Wezareta Ragihandina Sûrî di daxuyaniyek nivîskî de gote rojnamevanan ku Wezîrê Derve yê Erebistana Siûdî Emîr Feysel Bin Ferhan îro Sêşemê digehte Şamê di yekem seredana xwe de ji demê şerê navxwe yê Sûriya li sala 2011 dest pê kirî. Ev jî wek pêngavek ye ji bo dawîînana vederkirina Sûriya ji welatên herêmê. Ev seredan piştî seredana Wezîrê Derve yê Sûrî bû ji bo Erebistana Siûdî. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Reqqayê konferansek rojnamevanî li dar xist. Di daxuyaniyekê de Însiyatîfa Rêveberiya Xweser ji bo çareserkirina krîza Sûriyê hat ragihandin. Ji bo wê armancê Rêveberiya Xweser çi pêşniyazan dike? Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo Zana Omer di konferans de bû û Niha rasta xwe bi me re ye zana çi tişt hebû, ew çi pêşniyazan dikin ji bo ku ew armanc cih were. Belê dem baş Dexîl. Ji xwe Rêveberiya Xweser îro li Reqqayê ku preskonferanseke li dar xistê de însiyatîva çareserkirina aloziya Sûriyê. Di demekê de ku bêtir peywendiyên welatên Ereba bi Sûriyê re vedigere her wiha niha îro jî piştî 11 salan Serokê Wezîrê Derve yê Siûdiyê serdana Şamê Dîmeşqa paytext dike. Însiyatîva ji bo çareserkirinê ew wek li gorî gelek xwendinan ku niha me jî şopand li kêleka însiyatîvên welatên Ereban e ji bo vegerandina Sûrî di nava Komara Erebî de ku pirsgirêkên heyî yan astengiyên li pêş normalkirina peywendiyan û dîtina bi taybetî bi riya welatên Ereba de Rêveberiya Xweser çareserî pêşkêş dike. Yek jê pirsgirêka vegera koçberan ji bo Sûriyê ku pirsgirêkekî pir mezin e, welatên Ereba têbîniyê wan li ser rejîma Sûriyê heye ku ew koçber Zana dengê te hat birîn. Rêveberiya Xweser veya niha Rêveberiya Xweser veya pêşniyar dike deng tê niha. Belê dengê te dî niha fermo fermo gotina xwe bi dayî bîne. Yek pirsgirêka pirsgirêka koçberan ku Rêveberiya Xweser pêşniyar dike deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava çarçova çara siyasî de karin vegerin deverên ewle yên Rêveberiya Xweser. A din jî petrol û gaza heyî li Bakur Rojhilatê Sûriyê dikare alîkariya rewşa aborî ya xerab Sûriyê giştî bike lê ew jî bi merca ku ew têkilî bi Şamê re werin sazkirin û Şam an hikûmeta Şamê an Beşar el Esed Rêveberiya Xweser a li Bakur Rojhilatê Sûriyê nas bike. Baş e çima li vî demî ev konferans û ev ragihandin? Ji xwe ev dem li gorî hinek hinek agahiyên taybet ku ev dema han bêtir ku dema welatên Ereba hewl didin peywendiyan bi bi Şamê re vegerînin. Îro Wezîrê Derve yê Siûdiyê jî carek din piştî 11 salan serdana Şamê dike. Dibe ku ev mesaj bêtirî xwe ji bo welatên Ereba be û li gor hin agahiyan ku peywendî bi welatên Erebî re çêbûye û li ser şêwremendiya welatên Erebî ev însiyatîva Rêveberiya Xweser jî hatiye dan. Belê. Belê, zana li gorî Rêveberiya Xweser platformên ên herêmî mîna Astana, Komîteya Destûrî çi encam ji bo çareserkirina pirsên Sûrî nebû. Baş e ew çi dibêjin ji bo mesela biryara Netewên Yekgirtî a 2254? Ji xwe balkêş bû gelekî di daxuyaniya Rêveberiya Xweser de di siyasiyeva wê de bal kişand ser vê xalê got, Ne biryara navneteweyî 2254, ne Cinêv, ne Esîtana dikarîbûn çarek siyasî ji bo Sûriyê bibînin. Ji bo wê jî niha got welatên Ereba dixwazin peywendiyan bi gel Şamê saz bikin, ji nû ve saz bikin. Êdî ew dikarin bin siyatîvekê li kêleka însiyatîvê welatên Ereba da ku çarak siyasî ji bo Sûriyê bibînin. Tevî ku ew tekez dikin ew destê xwe an ku hêviyên xwe ser biryara 2254 nebirrîne lê heta niha ev ev li gorî Rêveberiya Xweser ti çarak siyasî ji bo Sûriyê pêk naniye. Belê. Zana Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo bi me re bû gelkê spas Zana.